Belê temaşevanê hêja bawekî meydanê em rewşê dişopînîn Doktor Cemal Koçer Serokê Fraksiyona Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê niha li Bexda bi rêya telefonê digel me ye. Doktor dema te baş be êdî pêkhata vî şandî ku pêkhate fire aliyê bi taybetî aliyên pêkhênerên hikûmetê û ji aliyê we serokên fraksiyonên piraniya aliyên Kurdistanê li Bexda hatiye pêşwazîkirin. Gelo tu dibînî fiilen vê carê ev bi xwe jî dê bîte fişarek ku pirsgirêkên Bexda û Hewlêrê hêdî hêdî berev xaf bûnê biçin? Belê zor spas selamet Xwedê li te û hemî bîner û bîsterê dikey 24 bin. Hêvî dikeyn yanî berhemek bihevîtin. Em wek fraksiyonên Kurdistanî heta yê opozisyonê jî xema me ya here mezin ev dahatê xelkî ye û moşê xelkî ye û qewarê herêmê ye lewa me dê li hemî nakokiyê xwe danayîn û em yê li gel şandê hikûmetê rêniştîn hindek giftogoyê yê vik me carê kirên yê kurt û înşallah dê bi dirêjî jî piştî daniştina li gel serokwezîrî dê rîn nexarê. Bo hindê ye ku em pêkve harîkar bîn gelê ku do hindek tiştê hey li Bexda em dizanîn, hindek tiştê hey ew dizanin. Hindek pêşinyarê me heyn û hindek pêşinyar wayê li gel xwe înayn. Belko bibine harîkar bo rêkxweşkirinek bîtin, moçê xelkekî bête berdan, şayistê darayêt xelkekê herêmê bêne berdan. Ji vê qeyrana gelek geleka tengav derkevîn. Belê, kewata di vî çarçovî de diktor hêviyek heye ku fiilen rêkeftineke konkrêtî hebe ev pirsgirêka cidî bête çareserkirin îro? Dîtina min ev rêkeft tenê yek la nabîtin çunku girift gelekit mezin in û yanî tiştê darayiyê yê sohbetê trilyonê dînarayê tê de heyn û xîlafat jî yanî ne êkê bi tenê ye xîlafekê bi tenê ye dê Çend deh deqa an nîv saetê an saetekê an gel hindek mirova rînexarê û çareser bîtin. Me çar xîlafêt serekiyê hey. Me xîlafa gazê ye hey, me xîlafê têçoyê gazê ye hey, me xîlafa li ser dahatêt xalê sinorî hey û xîlafa diya hey dahatêt giştî û radestkirina wan. Ev xîlafe jî pisanehênîn in ku Yanî bêjîn ne ew e yanî tiştekî kêm e di navbeyna her du şanda de mayî bes hetmen ev şande dê yanî rê xweşkirêk dê pitir rêkê xweş ketin û belko bibîte harîkar bo me jî û em jî bîne harîkar bo wan ku ji la nav xola parlemanî ji dav pêngavê me pitir yanî xurttir lê bên çunku me dihî danîştinek kir yan pêr efwan danîştina parlemanî. Wajo hemû fraksiyonên Kurdistanî kom kirin ku mûçê fermanbera bête cudakirin ji ji budca herêmê û eve êk ji wan daxwaza ne ye bi dîtina min şand jî yê hatî her vê daxwazê diketin dengê me li gel dengê wan belku bîte fişareke ji ser layenê şîî ku rêkê bo me xweş be. Belê diktor, li vêrê çendîn cara min û te gotûbêj ser vê pirsê kiriye, ser rewşa Iraqê kiriye, ser gotara Kurdan kiriye. Bêguman pertewazî hebûye. Ew tabloyê îro di çarçovê vê seredanê de hatiye dîtin. Pêşwaziyê we piraniya serok fraksiyonên aliyên cuda yên desthilatê yên opozisyonê jî bedije serokê hikûmetê û şanda bilinda hikûmetê. Ev e bi xwe tabloyekê balkêş e bi rastî. Dibe bû raya giştiya xelkê Kurdistanê jî hêvîbexş be ji ber ku bi vî awayî tablo Çendîn sal e li Iraqê nehatiye dîtin li Bexda ku Kurd bi vê awayî bi hev re be. Heke tu jî dibêjî wê pêşniyarên we, serincên we jî hebin bo pêtir dewlemendkirina ecinda û naveroka vê seredanê û bêguman bîroka şandê hikûmetê çi hatiye teamulkirin digel Bexda. Kewata eger ev e bibîte kevneşopiyek berdewam bît, bibîte diyardeyek, tu nabînî pirsa Kurdan li Iraqê hêdî hêdî dê çareser be wek wisa mueqet nabe? Bi dîtina min eger me jî her biya wî wî wêneyê bigehîne layanê şîî ku eger me nakokî hebin gelê ku du li herêmê li ser hindek boçûnên siyasî yanî îdarî û fenî û ew bes li Bexda me yek keysa heyo me yek xelkê heyo me herêmeka hey qewareke me hemiya kom diketin. Nakokiyê me ew in ew ê li wêrê ne ew in nayêne vêrê û me jî viyaya vî wêneyê bigehînîn û li gel hindê jî ku pitir yanî çavroniyekê ew tiştê em dizanîn daxilî lijnêt me bo nimûne endamên fraksiyonê me lijnêt hestiyar meselen em ê ez ê lijna darayî mamosta Soran yê lijna nezayê. Kak Herêm yê Lijna Emn û Dîfaa her yekê lijneyeka stratîcî ev wêne wextê xelkekê vêrê dibînîtin em jî di nav de û li gel ew ew pirtewaziya ew şol dikin li ser em me divêt wê wênê bigehînîn ku em ne pirtewazîn çunku babet babetê qîtê xelkî ye babet babetê qewarê herêmê. Belê Diktor Kena ez tu nîqaşê dikeyn Serekwezîrên Kurdistanê û Serokê Hikûmeta Iraqê temaşevanê hêja di civînê de ne. Kewata Diktor weke te gotî komeke babet û pirsên helawîstî yên ragirtî hene. Êdî dibe sedsalan pirsa Kurdan li Iraqê îtir bi çend saetekan an projekên heye ne çareserkirin. Lê tu nabînî gelo wê dergeve bibin bi gotûbêjên cidî li ser hind pirsên henûkeyî ku di giring in. Bo nimûne sê meh e mûçê fermanberên Herêma Kurdistanê ji aliyê Bexda Nehat keşandin tu zanî rewşa xelkî perîşan bûye. Hêvî dikeyn dergeh vebibin û hêvî dikeyn girê ew girê teng jî vebibin û ev hatine rêxweşker bîtin bo sivikkirina barê xelkê me û barê me hemiya dê sivik bîtin çunku em li vêrê nînerê di xelkê me ne. Barê me bîtin çi hikûmetê jî hêjta girantir e. Em dengê di wan yê dihatîn. Ji ber hindê hêvî dikeyn. Mirada me ew e em bibînîn xelkê me û bazarê me careka dî geş bibîtin û xweşiyekê li ser ser û çavê xwe peyda bikeyn. Belê Doktor, Serokê Rewta Hikme Emar Elhekîm, tu zanî jî ew jî yekê ji pêkênerên serekê yên çarçova hevbendiyê ye. Ew jî daxwazê dike ku nermî bête nîşandan bo çahatke pirsgirêkên navbeyna Hewlêrê Bexda heta bêguman beyana Wezareta Derve ya Emrîka jî hebûye. Gelo tu nabînî aliyê aliyên sereke bo nimûneyên çarçova hevbendiyê li wê rê jî qenaetek heye êdî rewş hêdî hêdî berev çareserkirinê biçît? Wellahî ya ez dibînim ev hindek xweş xweş kine bo me pêşkêş dikin. Heta tu neye nav mala şîî û yanî bo bîr û bo çûnê tu wan nexînî ev têgihiştine yanî zelal nabîtin. Wan planê xwe yê heye û pîlanê xwe yê heye û dewrê xwe tewzî edwar e ev e û ekîd dê bêjin nermatî û ew dîmayîkê jî Her dê biryarê hêlne destê hindek wezîra da, wezîr jî wisa ye tewcîh kiriye ku bêjîtin wela ez mecbûr im ew deqê li ber destê min ez wan cibecih bikem û deqê li ber destê wan jî ew in ew ê ku me nakokî her du hikûmeta li gel gelê ku du li ser hey. Ji ber hindê yanî em gelek neyêne xapandin hindek axaftinê hindek serkirdêt wan. Çimku gelek car axaftinê êt gotîn û dî bîra te li vê axaftina me êtin piştgîşan dizivirîtin û reftara wan li gel me. Belê kewata Doktor, hûn baş şarezatir in hînê nav de şulkem taybetî cenabê te çendîn sal e li Bexda bi awayekî nêzîk hîn rewşê dişopînin. Kewata halwîstê van aliyan, weke tu te gotî hind aliyên şîeyan, Gelo bi bi vî awayî ye li beramber Herêma Kurdistanê xelkê Herêma Kurdistanê me ew tecrûbe û serborên berê yên sedsala Iraqê nabînin ke her rijêmek û her hikûmetek teamuleke cidî digel pirsa Kurdan nekiribît ber û vajiya berjewendiyên pêkhatên Iraqê teamul kiribît çi bi serê wan hatiye? Ew çi dixwazin Herêma Kurdistanê bi welê dikin? Nûke tu me du du tiştê diheyn. Em vêtin Em vê ten ji yek cida keyn. Em neşên bijîn şîe bi gavkê yê şerekê man û nemanê li gel me dikin. Bîtin yanî ew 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 sistemê me bi rê ve birî heta nûke û ew sistemê wahay berî nûke her duka yanî pêdaçûneka cidî ji layê nîvdewlî yê ji me tête daxwazkirin ku ew sistemê seqetê berî nûke Li Iraqê bi giştî û li herêmê bi taybetî bi rê ve çû. Ew sistem nemaye, vêtin bête rastvekirin. Gelek tişt bi gavkê li ser wan jî têne ferzkirin bi dilê wan nînin. Bo nimûne cêbecêkirina nîzamê Swift bi dilê wan nîne. Girtina sinora bi dilê wan nîne. Tehrîba dolarî û ew şerê li gel tehrîbê tête kirin û bi gavkê aha vê lehza Şandê herêmê li Bexda, şandê Emerîkî jî ye, gencîna Emerîkî ye li vêrê û yê hatî yanî hêşta çenda şidyaye lê li terîba dolarî û revandina wî bo dewletê dewrober zêdetir şidînin. Ev guhorîne. Ev guhorîne hemî bo hindê ne ku tiştekî niyê li Iraqê hatî. Lewa. Ez dibêjim Şîe jî vê pêdaçûnekê bi xwe de biketin û Kurd jî vê pêdaçûnekê biketin û şêwazekê hikûmraniya Nîl Iraqê yê tête cêbecêkirin. Ew şêwaz çawa ye diktor? Iraq sîstemeke federalî parlemanî heye. Her çend e di çarçovê sîstemê parlemanî jî de tu zanî jî gelê cara piraniya tayîfî siyasî li dijî mafên pêkhatên din tête bikarînan. Lê ew sîstemê niyê li Iraqê de weke tu dibêjî pêşhat çawa ne gelo? Heta çandê li berjewendiya Kurda de ne û pêwîst e Kurd çawa xwe li ber hev vê yekê amade bikin? Dîtina min ya di berjewendiya hewlatî de, her hemî hewlatî, hewlatiyê di Iraqê xirê ya di berjewendiya wî de, dê tin layenên siyasî, ez ne behsî netewa û ewa dikem, layenên siyasî vê tin xwe biguncînin li gel yanî senterê biryara hemî layenên siyasî bê bivîte hewlatî, wekî çawa viroke tu li her dewleteke Ewropî Tirkiye senterê biryarê hawlatiye vêtin Iraq hemî bi layenên xwe yên siyasî hemiya ve ji vê rê wê ve vêtin wisa siyaseta xwe, bernamê xwe, boçûnê xwe bi da rêjîtin hawlatî bibîte senter. Heta hawlatî nebîte senter em ji van qeyrana xirra naderkevîn. Evro ke boçûneke wisa bo dewleta Iraqê ya hatiye xemla rêxistin û dimînîtin şerre di navbeyna du boçûna de. Boçûna divêtin eve bête kirin û boçûna eve ne di berjewendiya wan de ye û ne di berjewendiya bêjîn boçûnê di wan de ye. Ekî dê hevdij bin gel. Dimînîtin kê xwe li gel guncan dîtina min paşeroşiya wî ye. Ê xwe ne li gel guncan Ev di şîdet mezbela tarîxê de û di hindekê diyên cihê wî kirin. Belê Doktor, heke pirsa min ya dawî ew be, gelo di çarçovê seredana şandê hikûmetê bo Bexda hîn dê gel vî şandî beşdar bin bo beşdarîkirina civînan ya kombûnan di gel berpirsên Iraqî? Nexêr ew ew diçin şolê xwe ken, bîtin danîştinek hebîtin gel endamêt lijna darayî li gel serok fraksiyona pêk ve em hemî pêk ve kom bîn bîtin yanî biryarek sohbeteka wisa Doktor Şaxewan Abdullah kirî ku bît hinde tiştê li dest me hey ew muhîm e bigehte wan eger danîştineka wisa ya ji bilî ewa li gel Serok fraksiyona wisa hatiye kirin, ê kadî bête kirin û bi vî rengî îhtîmal e. Doktor Cemal Koçer Serokê Fraksiyona Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê li Bexda. Gelekî spas Doktor.